Piraniya dîroka gelê Kurd bi rêkê dengbêjî û lorandinan dayika hatiye parastin. Dayikên Efrînê jî bi rêkê dengbêjiya xwe û lorandina xwe yê ku li ber dergûşa zarokê xwe dîroka gelê xwe jê re parve dikirin. Serpêhatiyên gelê Efrînê jî yê ku di berxwedaniya serdemê de jî dîsa bi rêka lorandin û dengbêjî ji zaroka re tê gotin. Em jî vê yekê di vê serpêhatiya nû de yê serpêhatiya malekê bi hev re nas bikin. Merheba ji we re em hîro bûne mêvanê malê we ji bernameyê me serpêhatiya malekê. Berî em dixwazin we nas bikin û hûn kîjan gundî ne? Ez dibînim bi xêr hatin ser serê min ser çavê min. Ev xwe navê min Esmihan e. Ez gundê Kefir Sefrê me û ez spasî we dikim. Heta ez kanim ez ê deng kim û qasî ez zanim ez ê bêjim. Niha em dixwazin gund nas bikin. Gundî em bêjin Kefir Sefrê. Him navê xwe ji ku hatiye him jî wek tebîetê xwe bi çi dihat naskirin? Bi xwe tebîetê gundî me ê berî giya bi darê zeytûnê tê naskirin. Zeytûnê xwe pir in. Ino nivî gundî me axler in. Ê pir axler in. Bi zeytûna tê naskirin. Dar di bîra min de heye min dar jî bi xwe diya negihîştim wê darna. Dar in hebû ne dargî. Ebê min gî yekê ne wergî. Bes wekî dihe 20 dara si darî em gihîştinê bavê me kalê me digotin va dara du çuwal sê çuwal jê tê yanî. Bi rastî jî we bîn xwedanê xwe xweş in. Mêrik bi xwe xweş e vêr dibîn malê Enter û Enter bi xwe xweş e bavkî xwe rehmetî bîye. Bi darê zeytûnê tê naskirin, zeytûnê xwe pir in, bi zengînê xwe bi zeytûna zengîn e. Kafir Sevrî bi xwe bi zeytûnê xwe zengîn e. Axlerê gund pir in û axlerê berê jî ne wekî nokinan e. Axlerê berê heta ne axa tê dawet dikin. Tim dibê em axa ne. Heta tê bîra min vê re digotin malê Nebî axa, kalik hebû, digotin malê Nebî axa. Kal bû mezin bû, yoşte axa bû. Gel dikişî ser nima sinbêrgîr, hînê wê azepî xwe êkê wan zenda bikişanda, lingî êxe di wê zendê kira heta axa hilkişa ser hêsp li hêsp nîşta. Û ewê xwe hebîn, azepê xwe hebîn xizmetî wana gî didîn. Ya elhemdullah şukir wê rê re hev û wan çûyanê, noke heta nokina newergiye, bes heta nokina quçikê xwe hene hîn wa karî dawet dikin. Tim dibê em axa ne, tim xaloqî fiqara nabînin, tim xwe dibînin. Ê a fiqarê gund nakina ji axle re pirtir zengîn bûne û jê bi kêftir bûne, nakina fiqarê gund bozî xwe bi wan nakin. Û de piştî wê da ew hewşê gundî me mezin in, Kevsefrê hewşê xwe pir mezin in. Her yek şûnê şimlekê, mesela şûnê nîv şimlê, yanî hewnkûrê xwe pir mezin in, darê xwe pir in. Darit fewakê, darit porqanê, sêva, çefteliya, meselen hêrûka, biîva, gûza, gûz dar diketê, di çuwal, çuwalek, meselen darê mezin heta sê çuwala diketê. Binî gund gî dikirin gûz jî hebûn. Û xudreyî diçandin, xudrî xwe jî rind bû. Avê xwe ê bîra, bîrê xwe hebûn, avê din şîrketê tem hebûn. Her hewşikê ji dar û bera û çîçeka tu nikarî hewşa kete. Hewşê gundî me pir mezin e. Yanî çîçeka tu nikarî têketa, dar û bera tu nikarî têketa, ji tebîetê wir tu nikarî têketa. Tu sibê derdiketî, tu diçû hewşê xwe, tu ji bînî wa darna, wa çîçekna, te kêfî di nava çîçekna de rûnişta. Û îşallah dîsa em ê vengerin hen wê rûna bibînin, rûnin xweş wergî hebin. Wek din adet û teqalîdê we yê gund ê tiştî em bêjin dêkê we yan pîrkid we yê ber we elimandinî û tiştî ku di gund de nav milet de hezkirinê ku hebû bi çi rengî bû? Wê çaxê jî wê daxê wextê tu we dibê wê çaxê jî semiriyê me bimirana mire bimirana me dawet nedikirin. Di salekê şeş mah heft meha me dawet nedikirin. Heta me bûk danî me lîlî nedikir. Fîşek dihatin avêtin bi tûra me nedî fîşeka jî bavêt. Me xwendî wan malina gî dibirin malê xwe, nîvana li wan nediçûn û derê. Me dibirin cem xwe, me her kesî hinik dibirin cem xwe û me bi hev re hare dikir, hezkirin hebû, rihê me hebû. Me digot mesela cîranê me ne ber hevdi diketin, gi çi kar bî me bi hev re payî dikir. Gi şîv bikirana wa gundî diçûn şîv bi hev re dikirin. Yanî çar pênc jin eqel şî lê kom dibîn, şîv bi hev re dikirin. Wa dawetna dikirin, te kîfî li wa dawetna sêr kira. Te dawet biçû dawetê gî bi kîsanê kurmanckî, Gîbê folklorî yanê ê berê, gîb şerpid adî, teqeletê berê ne wek yê nakina ye. Û heta nakina hene, ê de cîlî nakina ne wek berê ye. Û yasê hev dikişandin, mesela meriv yasê hev dikişandin, hev di ihtiram dikirin, biçûna qîzik ji derkê bixwastana, berî giya pirs dikirin, digot bi kok binyatin lê na. Digo ila kokê xwe pakin rind in ne rind in. Ila wa îşî manşûr bûn yanê. Giwa ayla ne rind ba ne qîzê wê malê nedixwastin. Û id mezin dibirin risipî dibirin. Digo em wê re malê rûnin em rica ji we dikin em hatine qîzikê we bixwazin. Em hatine îşte em te merixliqî hecar bi hev re çêkin. Yanî îşê berê ne wekî nakin. Ber pir xweş bû tim berê xweş bû. Û ê din Wextê merokê biço meselen derkê em bi hev diketin. Neqlê dehe jin dehe mêr meselen hinka bi hev re denekira hinka bi hev digirta em biçîna silhetîkê em ê diçû em ê li hev dihatin me re spî bi xwe re dibirin. Me dayikê bi emir bi xwe re dibirin. Me diçû wan mala li hev danî hezkirinê berê pir bû wela tiştî berê pir bû. Û tebîetê gund berê dixwe diçûn tişt diçandin, tiştî berê ê çandinê jî eman ser çandinê, çandinê berê nehandibû. Gî be jî bû. Me heta diçû li çolê diçand, me av dibir, bermîlik av dibirin, me şûnê şimlik erd pê benedor diçandin. Me law kom dikirin, xort kom dikirin, keçik kom dikirin, me diçû diçand, me bi satila bi zerika av li wa darina dikir, heta me wa benedorna wa behcirna wa îsotna wa tişta biçanda. Ê nakina ne wergiye. Nakina gî bi hirmûr çê dibe, gî xera dibe, gî der dibe, nexweşi pir dibe. Nexweşiyê pir gi nakina miletî pir dimire, gij vî dermanî ye. Ê pir derman û avê ne pak. Ê berê ne wergî bî avê baranê bû, me erq çê dikirin, me bi erqa seîncid xwe tije dikirin. Ê berê ne wergî nokina îşte nokina ne wergiye. Ê dixwere gî tiştî derman tê de însan pir dimire, mirin pir çêbûye, qeher pir çêbûye. Berê ji her du sal û sê sal merîk nedimir. Ê hekê wekî din nizan bêm çi. Wek din meştel li cewa hebûn li gund? Ê meştel me çêdikirin. Jê paşê fetrak bû şûnda zeytûn derketin. Va zeytûnê me diçandin, me îngar çêkirin. Gundî Kafirseverê bi xwe bi îngara jî tê naskirin, piştî demek din yanê ne zû bû, dereng me dest pê kir. Berî gem derkeve derê teqrîben bi sê çar sala me çandibû. Yanî teqrîben deh sal in wa gundî diçand. Bi xwe ew ê Kafirseverê îngara, Kafirseverê îngar çêkirin. Kafirseverê îngar çêkirin, şitil diçandin, çîçek diçandin, darê fewakê dikirin îngara, gî dinecihî. Dinecihî û şitla pêş ketin darê zeytûnê çiqa mentîqa li vê mentîqê nikuna şehban rûniştine dihatin ji me dikirîn danîn. Heta pî Mimicê, pî Reqê, Tebqa û dernagî dihatin gund dikirîn. Manşûrin bi îngara jî û keçikid me, xortid me qut dikirin, me bi xwe qut dikirin. Layî min bi xwe diçand, diket îngarê diçand. Royê diçandin, rastgê ev di diketin sê çar mitir bi hev re xelas dikirin. Vira seheba malê merin me li vir çêkirine, çandine. Ez serkeftinê ji wan re dixwazim. Ê berê bi xwe re nîne vi derê. Pê tesele dibin, pê mijûr dibin, dişuxulin. Karê me ye, îşê me ye. Xêrî kefrsefrî vî karî nikanin bikin. Kefrsefrî va kara pêş xistine. Belê. Em bijin şevînê dua çû derbas meselen şev daxê hûn hana li hev kom dibûn wek aîle wek em bêjin miletî gund we şevit xwe çû derbas Em li hev kom dibûn silev demê silev kerebe tune bû. Me keçiko me şuxulî makinê çêdikir teşûf me çêdikir bi toro. Heta hevalê me hebûn çar pênc heval me hebûn em xiçikê û pî ev xalî ev dibûn me çira vê dixist çirê qayzaqê me vê dixist me dî dina ser makinê me bi xwe yek ez me dî dina ser makinê Min şixulî destî xwe, min cihêzê xwe gîb destî xwe çêkir. Min pênci balgî qenaw pênci balgi min ê makînê çêkir. Ê tarê me çêdikir. Şixulî spî û şixulî lev me çêdikir. Çi me me gî zanîbû me çêdikir. Em diçûn me bon hevdi dikir, me digot em cem hevdi rûnin, manê em sebrê xwe pê wînin, em cihêzî xwe temam bikin. Me cihêzî xwe pê temam kir. Min çêdikir, Xeycê çêdikir, Fîdanê çêdikir, Siltanê çêdikir, Felekê çêdikir, Fatmê me giya bi hevdi re me hewre dikir. Me çêkir, me xelas dikir, me diçû bi şev, me keçik û hevdi digon mal. Em neditirsîn. Tirs tune bû, tiştî ne rind tune bû. Min hewna digondin malekê, ê din me diçû digon wê malê, digon wê malê, me heta sibe da, me tim hevdi digon malê, em bi hev re bi rê ve dilîstin jî. Me dilîstin, me çêrok digotin, me çavşortûnek dilîstin. Heta em diçûn digihîştin me dêka me digot heta roj me digot em ji xwe re dilîzin. Me karê xwe xelas kirin em bi re dilîstin jî. Û me hew kara xelas dikir. Em ê biçûna ê resipî jî batana dêkê min, kalkî min ew gihîştin wan jî min dît. Li ber em çêroka ji hev re hewl din, kerebe tune bî. Li ber çira. Çêrok ji me re hewl didan, digorim hevana ye, hevana ye, hevana ye. Ben şorit xweş ber me dielmandin. Sibê em radibûn mesen digoyarim pezê me hebû me xizmet pezî xwe dikir. Berîga me ya hevîrî xwe bistira me yê nanî xwe tenikî bikira, nanê sêlê bikira. Nanê sêlê bi qîmet bû, nanê sêlê pak bû. Weke tî nexweşi pê çênedibû, derd çênedibû, pezê xwe me xwe dan dikir, me qiçikê xwe gî mezin dikirin, me xizmet qiçikê xwe dikir. Me av dikişand bi seriya. Ji orteyê gund rûyê belmîlik av me vî serî xwe tije dikir. Me tije dikir me xizmet hebû. Bes ji vê rûyê rindtir bû. Ji vê rûyê pir rindtir bû. Me wa kara çiqas dikirin em bi karê xwe nedihesîn. Ez spasî we dikim. Yani canê însên tim xweş bû ana tim bi rast bi rehet bûn bûn bes tiştkî xweş ê waro hebû. Niha te çêrê kirê te got ino adet û teqalîdê di gund de gib dest destî hevdi alkariyê hevdi dikirin. Di aliyê ku daxê miletî gund mûnetê xwe radikir bi çi rengî mûnet radikir te got çetinbûnê waro hebûn. Bes ew heta tiştê xwe yê zivistanê radikirin çiqas derbas dike. Mesela nîvî gundî we him deşt e û him jî çiyayî ye. Mesela daxê zivistanê çetinbûnê ku li gund dikişand daxê sarbûnê bi çi rengî bû? No wergî me kemînê xwe nedikirî. Me kezber nedikirî. Me nîsk nedikirî. Me nûk nedikirî. Me genim nedikirî. Me ervan her kesî êkê tune ba ervan didan hevde. Bi hev re hori dikirin, orê hevde dikirin, gitiş didan hevde. Û tebîetê wergî wê çaxê tiştî wergî xweş bû, rind bû. Mesela tişt giçan bi tune bû wê dida min, ê wî tune bû min dida, tişt me dida hevdi. Wê çaxê pir xweş bû, hezkirin hebû. Xelkê ji hev hez dikir, hezkirinê milet, hezkirinê cîrana pir bû. Wextê wergî dibû em bi tebî xwe nedihesîn, em bi cefî xwe nedihesîn. Tê bî bavkî min û dêkê min diçûn pehla bir hev dikirin, gi çi qabatana bi wê rehtbînê xwe nedihesîn. Xêra bi tebî xwe bi piyê xwe dikirin. Bi tebî xwe û perê xwe yanî tu bi tebî xwe pere bibî wê peran li te dihesilîn. Li te dihesilîn tu bi tebî xwe nedihesî. Me çiqo rehtbîn didî, me çiqo teba didî em pê nedihesîn. Xêra me dikir, me dixwar, perê me helal bûn. Me bi tebî xwe dikir. Lê wergî bî bi tebî xwe bi cefî xwe tu bibî tu pê nahesê yarim. Wergî li te dihesilî jî. Pere erzan bûn, pere pir bûn, qîmetê pera tune bû, tişt gihê te bû. Tenekî zêtê tê bîra min Ne ne bi 300 weraq bû jî. Paşê bû 1100 weraq. Yanî tiştê wê çaxê newekî ne tişt gî erzan bû. Ya em kêrên xwe bimirin, em li vir nikanin, nikan berdewam bikin. Î î gil vir me diye kesa nediye, kesa nediye. Dor çêrmeyî me rê kolax li ber girtîne. Girtîne em kê çi bikin? Em westîn, em mirin li vir derê. Em îno nakin em vegerin cû warê xwe, cihê gal û pîrê xwe û welatî xwe û axê xwe û malê xwe. Û îşala em ê vegerin. Û serkeftin a me be û îşala em ê vegerin Efrînê û Efrîna rengîn a Kurda ye. Efrîna rengîn a Kurda ye. Cihê Kurda cayê cal û kal û pîrê me ye. Me diçûn Benedûr dikirîn. Benedûr Cindirêsê bazar hebû. Heta wa miharanê berê textî hebûn. Me neqilî 20 mihara, deha mihara hesebî mûnê te dîno. Me diçû Benedûrê xwe dikirîn, me dihat hûr dikir. Me dikir xwî, dibî rûyê din me li sûzeka dixist, me dîsa dayî kom dikirin, me jin kom dikirin, cîran me bi hev re hore dikir. Û me yê wa dimesa gî miz da, gî çê kira, gî birûşid mezin kira, me yê arê xwe da da, me yê dimsê xwe behcana çê kira, mûnê xwe menê ji bistanî. Jê bi şûn da me germî xwe danî mal, me yê germî xwe dîsa bişuşta, me yê ziya bikira, me dikir dîna ser şalkê, me yê arê xwe da da, birûşê xwe çê kirana, me germî xwe yî dikelan. Em payê diçûn ser delîbê. Ser delîbê me bulxur derdixist, me simît derdixist, me ordik derdixist, me sitik simît derdixist, me danî gî vediqetan, gî li dipifan, gî çê dikir, me dikir tûrê xwe, mûnê me tûra dabî berê û me yê rakira. Me paşê tûrik bi ecanî xwe danî me hişk dikir, me bamî danî hişk dikirin, me kundirê mês danîn hişk dikirin, bamî tiştîk hişkirinê cesne me mûnê xwe gî dî dina gî tebîetê, gî çandinê û gî avê pak û gî avê rind. Heva gî tişt bin dor cindirêsê dihat. Dor cindirêsê avê gemarî tine gî avê pak bû avê rind bû. Û paş ê din tiştî din me eşq dikin meseln hew tişta me gî temam dikin me xelas dikin me mûnê xwe din jî dîdina. Gi çi gerekê me bî em diçûn dukana me tiştî din jî gî salê heta salê me mûnê xwe dîdina. Me dîdina em nediçûn derkê. Kes kî cara tiştek ji cem kesî ne. Xêr em pir bû û me mûnê xwe gî dîdina. Gî tamo me dikir. Yani xêr û berê wê wextê pir bû. Xêr û berê berê pir bû, bereket hebû, tişt erzan bû. Ez diçûm min monê xwe salê gî danî nedigî 4000. Hana min dîrektor tiji dikir danî negî çar xêre tişt erzan bû. Me sê kîlo benedor bi deha were xwe dibirin. Sê kîlo benedor bi deha were xwe me dibirin. Û bi deme dizilê me lê çarê xwe çê dikirin. Lê çarê kundirê top. Lê çerê kundirê dirêj, li çerî mişmişa, ê kêraza, ê gula, tu li dinê çi dixwazî, çi qala çer hebî me li çerî gî çêdikin dîtina. Em li vir nikarin çêkin. Tişt biha ye û tune ye. Em nikarin çêkin. Û şekirî me têra me dikir. Te çi qala çer çêkin me şekir nedikirî. Şekirî me mûnê bû. Me diçû dibir ji me esasa me dibir têra me gî dikir. Te çi qala çer çêkir te yê çêkir. Ki çi qa mûnê li dinê hebî me mûnê xwe giyo didin. Heta genim, bilxur me çêdikir, me or jî çêdikir. Me ordî xwe dibir êş, aş li bafrûrê hebû. Me dibir bafrûrê çêdikir, menê sermîsoka, menê nanî û sût, rokê dilî me bixwasta, me nanî tenikê çêdikir, nanî bi rûn çêdikirin. Nanî bi rûn çêdikirin û li îda belo dikirin. Îda adetê we çû bûn? Û îda jî em diftilîn, me roj malkê ro dikir. Me silav xêrê sê ro me xêrê miriyê xwe dikirin. Me nanî bi rûn dikir û me sermîsokê rizê dikirin, me belo dikir û diftilî rokê ji me her malkê me rokê dikir manê me bi hev re dayika hari kirin. Me kumbe dikirin, me xurêbe dikirin, me memûl dikirin, me piskawît dikirin, me kehkê îdê çê dikirin. Her roj malkê re me dikir. Ord pir bû, ord erzan bû, tiştî çi tetêk re erzan bû. Me gî bexda çê dikir, diftilî wa îda dihatin, nîvanê me batana, gî ji malê bû. Me wa tişta dinya ser tepsê tije gî tûn bi tûn gî destê me bû. Bereketê xwe hebû. Bi bereket bû tiştî xwarin bû. Li vi derê here 500 hezarî ne du ro xelas dibe. Î me lo derê nedikirî, me bikira jî 50 hezar nediçû, me du meha dixwar. Û wa nîvana giya dixwar. Me şîvê xwe dikirin, me digot nîvanê me yê wer, me hezretê xwe dikir, nîvanik bata, wa nîvana me bi hurmet nêzîkê dibû, me bi qedir bi qîmet bi rê dikir û diçûn malê xwe. Anê esman me çê royê dixweş kirin, gund çû tê naskirin, naka em ê werin çê royê ku dest bi şer li ser Efrînê kir ji alî dagirkeriya Tirkiyê de di bîstî çele 2008 de. Wê çaxê hûn li gund we çi kar dikir, doxê yankî balafir rabûnî, milet çû tedbîrê xwe girt, çû li hember şer sekinî, em dixwazin bi rêkê te nas bikin. Ez jî bi xêratina we dikim ser serîm ser çavê min. Em di hundir de bûn, jinka cîrana ban min kir, got anê esman anê esman min got ha, got were ez kê qebû pak bikim, wer qebû seke me qebû çû kir. Min got herin ez jî têm. Ez derketim, ez çûm, bûka min bi çel bû teb'en. Bûka min bi çel bû, zarokê xwe bibû bi çel bû. Ez çûm min qebû sekir, min sekir qebûyî pak kirine, cayêz kirine, çê kirine. Min got cila wan cilê ji malê min bin, tişta ji malê min bin. Me çû qebûyê xwe raxist, me qebûyê xwe cayêz kir. Ez hatim dîsa tekir me qebû xelas kir. Hatim ketim mal, min sekir mêrkî cîrana ban dike. Çaxa çekirî hewşê me dibê lê anê esman, lê anê esman, lê anê esman. Lê min got ez sekin vî xêr e. Lê got anê esman derê derê teyara dinê xera kir. Ez der ketim 80 teyare, 70 teyare bi hefa me ketî. Û fir û fir û fir û fir û fir û dengê teyara û dinê xera bû, gund ser bin tûtî hev bû û teyara li bana digerin û reqpeqa û zaroka qiçika, dilê qiçika peqî, dilê keçika peqî, dilê dayika peqî tirsan re mirin. Û bûkê min bi çel e. Me rabû ber xwe da. Me got zirar tune tişt nabe. Me got ê emil te emil mitehîdê ne ê dewleta ne. Em nizanin ê ku ne em çi zanin em imî ne. Me se kir feyde nekir saetekê li hefa me gerî. Em çûn ketin qebû. Em ji qebû derketin hatin me ber xwe da. Dihe da û du ro me li wir min ber xwe da. Me ber xwe da bûka me bi çel bû. Min got ez ê derim hem Efrînê birakê xwe li Efrînê ne. Ez ê bûkê xwe bibim Efrînê. Ino zarok bi çel e. Şîr tune, derman tune, tuxtor tune ez kê çi bikim? Mecbûr mam min baz da hatim Êrfîn. Kulfetî min, tiyê min, birakin min, xakê min, jinê tiyê min aylak di ber xwe da di şiketa da 51 ro ber xwe dan. 51 ro. Arta hatin, ketin hemamê, çete ketin hemamê, qitik di gund da bûn. Me di Êrfîn telefon kir, me got derkevin, gihiştin we. Arta nêzîkil gund kirin. Ketin gund, qiçik di nav hêra re revîn hatin. 52 ro, 51 ro ber xwe dan qiçikê me, gî bi gotin, gî zanin, dinê alem gî zane. Hatin Êrfîn cem me, em li Êrfîn bûn. Te ew mêrî layî xalî min û qîzê va di gund de man. Hewa mana qîza xwe di gund de ma û qîz mana bavkê xwe di gund de ma. Û rabû şer kirin, ber xwe dan, ber xwe dan bi xaşik girtin. Layî xalî min bi xaşik girtin, min nedî, de dibên vîdeo der hene. De digot gî goşt bi xaşik jê hilkirin. Pî jê kirin, ser jê kirin. Çar sala li orta gundê Kevsefrê cinaze li erdê bî xwedî lê derneketin û ra nekirin. Paşê cinazeyê wî rakirine arta çekine ser zibalê çekine ku derê ez nizanim. Bi gotina we dibê min nedî we dibê. Û keçika xwe jî şehîd ket û keça xwe mezin jî şehîd ket. Û me va teba gidî, me va cefa gidî, me tirsa dinê dî. Em pir tirsiyan. Çima xêra dewlet bi me de nakin, xêra dewleta pişta me nekir, xêra dewleta me hona kir, bi pêçî dewleta giyo bû. Gi dewleta hona nekir em nikanî jê derketana. Em bi tirsê derketin, em ji teyara tirsîn em derketin. Me ê ber xwe bida em dernediketin. Bes teyara pişta me şikand. Teyara pişta me şikand em derketin û zarok Gi ne zarok ba zot em kal pîr bila em bimirana. Ne em kir gundî xwe ber gundî xwe em bimirana. Ba zarokê çûçik teemil nekirin. Dilê hemiya peqî. Ma cebel helem tiji cinaze bû. Dayik li şûn me man, kal li şûn me man, pîr li şûn me man, can li şûn me man, zarok dil peqî mirin. Ma hemî kes nema. Te got 51 ro 52 ro mesela. Erê aîla me tê de ma. Tê de ma bû. Mesela wana di gund de ço tedbîrê xwe dikirin. Mesela av qut bû em bêjin kehrebe qut bû rêk hatin girtin. Te got çol û ber ji gund derketin. Wê fetrê 51 ro çû dikanîn di gund de bimana û parastinê xwe bikirana. Di şikatê de man, tiştê xwe kiribûn şikatê. Û min hewşa tê de ode hebû, mesela min elebatê xwe kiribûnê, nanî xwe kiribûnê, seînc hene li gunda seînc hene, seînca xwe tije av bû, avê xwe dikirin şîşa dibirin çi şikatê. Heger dengî teyarê qut dibû, diçûn nanî xwe ji hundir danîn û avê xwe ji seîncê danîn dikirin şikatê, di şikatê de dixwarin vedixwarin. Arta mecal nema ketin gund, paşê ji gund derketin. Lê 52 roj ber xwe dan, aîleyê me ber xwe da, paşê derketin hatin Êrfîn, ne tevalê hatin Êrfîn. Û paşê zat em hatin Şehba. Berî hatinê we yê Şehba, meselen daxê hev kesê we yê li gund manî ji we re behsa royê xwe nedikirin, meselen qal royê xwe nedikirin çû derbas dikirin, meselen daxê dengî teyarê dihat û gundî we jî belkî pir lê ser topbaran hat çêkirin û pir jî meselen zirar bi mal û milkê milet hat kirin. Meselen wê çaxê demê ji we re digotin malê filanî xera bû, malê te hana bû, çiqas zorê we diçû, çiqas bi we çetin dihat, haqa rû we te'b tê dî û hev tişt bi we re derket. Erê lê li mala ketin, li malkê ket, li binî balkonê malikê ket, mala xwe gî ket erdê ji mala xwe derket, çû malek din. Tekrar li hafa me li ser tirba xistin, li tirba xistin, tirbê me xera kirin. Lê li tirba Qeysfe li tirba jî ketin. Qeysfe dihatin, tewrê lê dixist, dor çêrmeyê gund lê xistin. Malik din li jêr me hebû dîsa tewrê lê xist. Bes ê me ji şirketê dernediketin. Nikarîn derketin. Dor çêrmeyê gund bûn bebaran kirin. Li gund gî xistin, dor gund gî xera kirin. Heta tirbe xera kirin, mal xera kirin, li pir vêla xistin. Vêla xera kirin, hewş xera kirin. Arta mecal nema, mecal nema, ber xwe dan, ber xwe dan, ber xwe dan. Arta nema yekê bigirtana, mesîma meşê revîn hatin ketin hêfî. Te'bê dinê cafê dinê çû dinê me pê neşewtî, çû em neqerîn. Hal vi derê em şeş sal li vir in, rojê 6000 neqil em dimirin û çêdibin. Aqilê me li mal e, aqilê me li mala me ye, erd û namûsa me li şûn me mayî, zarokê me li şûn me mane. Xwedê sebrekê dilî we de. Te got heta davêtin tirbê we. Em bêjin ew tirbid we yê ku zarokê we yê weqo sal ji bo Efrîn ber xwe dabûn û xûn rijandibûn û canê xwe fêda kiribûn. Demê ku li termê wan dixistin çiqa bi we çetin da tiştî we pîroz didîn û weqo rû win diçûn nav wan win diman rast topbaranê dihat. Pir çetin e, pir zehmet e. Me heta tirbê bavê xwe şûn xweştin, me ê zarokê xwe şûn xweştin, me ê qiçikê birakê xwe şûn xweştin. Hew jî dil bi birîn bûn, hew jî bi kulê giran çûn. Zora me pir hat. Heta nakina gemçêrê dibin em hezar dilopî dibarînin, hezar dilopî em dibarînin. Heta em dimirin û çawî li ser tirba min du metre rabe ez ne malê xwe ji bîr dikim û ne wa zarokina ji bîr dikim ne gund ji bîr dikim. Gundê me bûka dinê bû. Bûka dinê bû. Weke ew tî çiqa tebîet li dûr gunda hebû, çiqa gund hebûn, Kevsefrê pêşketî gidera bûn. Bi her tiştekî xwe li pêşê giya bûn. Bi ter bi edebê, bi ehlaqê, bi zeytûnê xwe, bi malê xwe, bi milkê xwe, bi bi qiçikê xwe, bi zarokê xwe pêşê gidera de bûn. Û gund gîwe bûn. Heme gundê Efrînê bûka dinê bûn û giderin bûn. We spasî we dikim û dilî min bi kul e, dilî min birîn e, şewatî dilî min pir e. Û ez ji we re talîb bibîm, ez pir bi min giran e. Lê Efrînê, lê Efrînê, lê Efrînê, lê bika Kurda Kurdistanê, lê ciyê şêra lê pilingayê, lê ciyê keç û xortayê, lê ciyê bav û kalayê, lê gez bi qurbanê, lê Efrîna rengînê, lê ciyê bav û kalê min ê, lê ciyê zarokê me yê. Lê lê anê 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 lê anê dilê min birîne anê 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 lê anê bila hafa gundê xake tama hafa mala xake tama lê anê min ê xatul kira lê anê qebûrta hewşa xa ganda lê min ê tiqax lorta hewşa xa ba min ê gîna çavê xa da kira lê anê tê da kira. Lê gezê kulê giran herim, lê gez orta hewşa qaqe nabînim. Lê bila ava gundê kevir sevrê keta ma, lê anê bi daro bere, lê anê bi daro bere. Lê anê dilê min dişewite, dilê min dişewite, lê anê evrîna rengîn li şîn min mayî. Lê lorê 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 Lê min tirbê bav û kalê xwe ji bîr kirî lê min ji bîr kirî Lê Îd û Erfatê nak ez nikarim tirba bavê xwe bibînim Lê kalo pîrê min çi kiribû lê tirba kalo pîrê min xera kirin Lê bi deva bat sera çîno hatin lê çîno hatin. Xwedê kê loma ji min mekin, dilê min birîne, şe sal ne li şeba dikişînim, îzane izane, lê nizane. Lê kula dilê min giran e, lê kula dilê min giran e. Lê bila heva gundê kevir zevrê keta mal pê li kireşa, lê li simêl zera. Lê bila ge bi germa min hemêz lê mîç kirina, bila min bîn kirana, min bîn kirana. Lê bîna kevir sevrê jê têna, lê jê têna. Lê îşala helba Efrîn bê Efrîn nabe, cefê melbûşê nerin vegerin ji warê xwe cihê bav û kala. Spasî we dikim vegera Efrînê be, vegera Efrînê be. Xwedê vê kela dilî we em bibêjin hêdî bike û demekî nêz de jî hûn vegerin Efrînê. Te bi vê dengbêjiyê xwe hin çîrokê wê royê te ji me re hewl dan. Û te got jî çiqas ez hewl dim bi êşê wê ez nikarim ji we re yanê bibêjim. Demê ku êdî hûn neçar bûn û hûn derketin, hûn li Efrînê giştî kom bûn tu aîlê xwe û li wê derê man. Demê ku êdî topbaran nêzîkî Efrînê bû, min neçarî derketinê bûn. Wê demê çiqas bi te çetin bû tu êdî te gund jî hîşt, tu navka Efrîn jî bêlî û tu berî xwe bidî çiyayê Lêlûn. Em hatim Efrînê, ev ci bû, el Efrînê dema hal wir mam. Got em ê derkevin em Şêrewa, Şêrewa şûnde ez nizam ez kê ku va herim. Min got em ê Şêrewa dîsa hefa Efrînê bîna Efrînê jê tê ji me va nêzîk e em ê li Şêrewa bimînin. Em hatin gihîştin binî Cebel Ehlem teyarê li wir xist û derê gih hilweşand. Ho rêka pav dihilweşand. Teyare difirîn, teyare guv guv bûn, ba ra bû, toz û telas. Me got çi bû gul Cebel Ehlem xist li orta rêkê xist, teyara lê xist. Em hatin li kîmarê bi cih bûn, em kîmarê rûniştin. Sê rû çar me ber xwe da teyara tehm neda me. Teyara dibê fir û fir û fir û fir û fir û fir û fir jinê emirî xwe heftê heştê sal xwe tol dike û dike behr behr revkê zikê jin kê qetîn teyarekê li me xîne û anê şêne hat û goyê kê li vir xîne wê kê hana be yê be dilê me giya sikinî. Dilê me giya sikê ê me got em ê ku va herin. Ez nizanim bide hena ku derê gonê hen şehba. Hî me şehba re niya şehba da nediye ne me pê bîstî. Me dibîst me nizanî bide hena heye. Me qitikê xwe top kirin, me pez mez bixwar, me pezê xwe şûn xweşt. Hatin got filan bêva me got na na bila pez me mal jî hîşt, me pez jî hîşt, me gîşt me got em zarokê xwe xelas kin. Em hatin, em li makîna nîştin, em li direktora nîştin, em hatin hafa ca bila helem, ha pîrê li wir ketî, kalê li wir ketî, zarok li wir ketine, kalê gî bi rêva tewra lê diqet dil dipeqin dimirin. Ne zarok man, ne pîr man. Ela Seedê xelkê be bi hezara cinazeyê me li şûn man man. Bi hezara. Ma qe kesî nedî. Ma qe kesî li me gudar nekir. Ma qe kesî li me sêr nekir. Ma Kurda çi kiribû? Heqê Kurda qe tune ye. Em jî însan in, em jî benî adam in, em qumij kesî nebûn. Me malê kesî xera nekir. Wan va firin rakin hafa me, wan teyra rakin nav çavê me. Em medenî ne, me çi kirî? Çi zembê me heye? Û em hatin, em gihîştin Şehba. Em derketin bi rê ve, em hatin, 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 gûn gihîştine Şehba. Min got em gihîştine ku neke gihîştine Ehrezê. Ehrezê nizanim. Em li Ehrezê rûniştin. Te'bê me diye, cefê me diye, qehrê me diye kesa nedî. Her dihe mal di hewşekê de bûn. Ne nan, ne av, ne xudre, ne fewa, ne tiştek tune bû. Ne malê me ne, em nizanin. Em kî vê pere derketine, em bê tişt derketine, me gi tiştî xweş û xweştî. Me zehmetiyê dinê kişand, zehmetiyê dinê me kişand li Şehba jî û li Êrfîn jî û li Dera jî em nav çavê xelkê de rûniştin, em çûn malê xelkê rûniştin. Em derketin hatin Şehba rûniştin, em ji ji Ehrezê em hatin Ehdas rûniştin. Em hatin Ehdas dîsa li vir jî Ho em sê çar aîle di hewşikê de ne. Dîsa te'm tune, dîsa em zehmetê dikişînin, em rû bi rû dimirin. Ez serî em rû bi rû dimirin. Caran sê çar aîle di hewşikê de bûne. Caran em sê çar aîle di hewşikê de ne, em kê çi wîne. Ne erdê me hene, ne milkê me hene, em kê çi biîşin. Em kê çû kin, em kê çi biîşin, em kê ku de herin. Yekî tenê bişixule yekê çi bike. Yekê çi bike, bi 500 hezar me re diîşe. Xwedê me qolay bike, Xwedê me vegerine Efrînê xwe, em herin nav milkê xwe, em herin nav pitikê xwe, em herin cem kal û pîrê xwe. Ferqê navber heyatî we yê vir û Efrîn çi ye? Bi qasî dinê zehmetî ye. Bi qasî dinê em li malê xwe bîn tiştik ne gerekê me bî. Tiştik ji me nekin. Bil'ekis me mûnê xwedî dina me di hest sala ji mûnê xwe bixwe re xelas nedibûn. Em li mal ne mihtacê kesî bûn. No, ne manê vir. Ha, li vir jî erê heye di dil me heye, bes ne wekî malê me re. Hewa te'bê me bî, hewa cafê me bî. Hewa em vî li vir bi minet dixwin. Em vir bi minet dixwin. Salê mehê heta mehê çi ye? Em li wir ê me rûbirû bî. A tûrê bilxir ana min şûn xwehîştin. Min şûnê carakî sê caran şûn xwehîştin. Ka carê min li vir tune ye. Li vir carê min tune ye. Min tûrê rizê venekirî hîşt. Me mûnê xwe gil wir hîşt. 20 teneke, si teneke, çar teneke zêd me şûn xwehîşt. Dinê alemê wergî ne min tenê. Ne ser xwe tenê dibêm. Ez ser Efrînî û giya dibêm. Xelkê mûnê dinê kiribî hundir, tiştê dinê kiribî hundir, me kî çûn xwehîşt. Zehmetir vir pir e. Tişt biha ye, tişt ar e netê kirîn û em nikan xwe vir bidebrînin û ciyê vir ne wekî wir in û tişt ar, ar, ar malê ku mikulfet nikarin xwe biîşîne. Û kes mo î dere î kone dere em nikanin perê ke ê tune ne li vir dimînin. Ê perê xwe ne jî devê xwe din Ewropa, devê xwe din Ewropa, devê xwe din Ewropa. Zatê kî davê de jî mirin a. Min ne kî mirin kes mo î dere jî direve dere ji vir direve dere kî di Ewropê de davê de mirin. Ya ez dixwazim em vegerin Efrîn, em vegerin Efrîn bila Efrîn o Efrîniya be me te'ba cefa di milkê xwe de dî, mala xwe de dî û dîsa em li vir dîsa bi berekat bêrsin em xwe diîşînin, dîsa li me xwedî der tên, dîsa qîmetê didin me, bes malê me re ne wekî Şehba ye. Şehba ne wekî malê me re ye. Gel vi derê dîsa qîmeta me tune be me kê çû kirin. Rind e elhemdullah qîmetê me zanin, rind e qîmetê didin me, bes tişt biha ye. Tişt biha ye yar me em nikon xwe biîşînin em nikon tişt şalê ecele be şalê em zû vegerin îrfîn we spasî we dikim heta vir e kanim heval cem me hebî. Mesela niha te çêrê kirê we çixwe vir bi zehmetî çêkir doxê tu hatî vê malê û hev mal ne malê te bû ji nive ecer dide tikê xwe îdarekî heta tu tê dibiîşî çixwe bi te zehmet dihat heta we ve male gij nû ve kom ser hev dikir we tişt kirî we tişt anî we kir bi derê heta hûn tê de îşiyan. Em hatin ketin vê malê tişt tune bû. Tiştek tune bû hana rep rûk bû. Em hatin me di sê hesîrik û du balge bûn û çarî sinûrî me bi xwe re ji kîmarê anîn. Me ji gund anîn hatin em hatin li vir rûniştin. Hindik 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 sê çara me ber xwe da em rû diniştin. Teb'en orta ji vistan hindik ma xelas biba. Me zehmetiya dinê dî. Em rû diniştin, me qiçikê xwe li xwe kom dikirin, tiştin hebû, dîkan mîkan temizim danî difirotin, çi dikirin heta re me di sêra qiçikê xwe pê xwedî kirin. Bes Ehrezê, gundê Ehrezê bû, dîkan lê hebûn. Dixwam ji Ehrezê tine me çûçik kûr mûr bi xwe re ji wir kirî anî hat. Me wekî heftakê qiçik lê xwedî me pê xwedî kirin, me der kirin. Heta derketin li vir hinek hebûn xwedî li me derketin. Û xudanliqil me kirin, tijî bela kirin, tijî dan me, av jî hat, der jî hat. Roga ma tine, me bi 4500 werq besî têrê kovanî. Sî têrê kovanî me hundir şuşt. Paşê derketin, hevalê me li vir derketin, xwedî li me derketin, milet hat, şêne kom bû, şêne tiji bû, hin bi hin dukan vekirin, hin bi hin tişt bela kirin, tişt dihat nedikin, me nizanî kî tîne. Bi makîna tişt bela dikirin dan me, me xwe pê îdare kir, elhemdulillah heta nakino. Hîn ti ji me nekê me bes nîqosiyê xwe heye yanê yanim ne wekî gunda ye ne wekî cem me ye ne wekî malê me ye erê ti din me heye bes hîn kê me tişt tişt bihaye em nikon tişt bikirin î meselen sê çar qiçik xwe he tune binê kê bi çi biîşin û î heye jî nikone biîşe tişt bihaye ha dolar bûye di hawînê dinê ê dolarê xelkê tune ne dolar li vir tune ne kê dolara fiqara ji ku wîne. Em zehmetiyê pir dibînin. Tiştî dêle in û em vê zehmetiyê gi bikişînin û em ber xwe bidin çi ye? Sebeb çi ye meselen tu ji vir meselen tu li vir ber xwe bidî? Em ê ber xwe bidin heta dawiyê, heta em vedigerin Efrînê. Soza me Efrîn e. Em ji vir dernakevin, manê em vegerin Efrînê. Elîva Efrînê me. Em ji vir derkevin Efrîn tune ye. Em ê li vir ber xwe bidin heta em vedigerin Efrînê malê xwe. Ciyê kal û pîrê me ye Efrîn. Em nikarin herin, em kê hen ku derê? Ji vir çêtir tune, ji vir rindtir tune ye. Em hen derve jî em nikarin, pere tune ne em pê herin. Îgê kê here oxira xwe xêrê be. Îgnore em ê li vir peş van biskinin heta hevna li vir in. Hevna ji vir çûn em ê gî bi hev re vegerin. Niha demê ku tu ji malê xwe dûr ketî hûn li vir bi cih bûn û xeber ji gund ji te re hat û hinek xerîb ketine malê te. Ne te cara dîne, ne te nas kirine. Wek dibên lingî xwe li deriyê te xistin, deriyê malê te xistin û ketinê. Çiqas bi te zehmet bû? Hêga vegerim, herim. Taban mal xero kiribin, eyno nakim ez biîşim jî. Me li vir malê xelkê çêkirin yar. Me ciwarê xelkê çêkirin. Me yê wana yê xero bîn me hîn doxri kirin. Hîn qopi tê te me qopi kirinê. Ê bi hewaldana ê me dibê qopi pê va nehiştine, dibê mal gî xero kirine, dibê darek fer wehed li hewşê nehiştine. Dukana me tutî ser dukanê rakirine birine. Dukan gî xero kirine, hewş gî hedimandine, hewş gî kirine yek. Dorçêrmeyê malê me gî bi kelpîça girtî bû. Heger ez biîşim, heger ez biîşim, Ez dîsa ez bêm ez naîşim yanî ez bêm ez herim ez bibînim wergî ew wergî bînim yanî canik camêra ne çêtir e. Walla her dilopik wa canik camêrna ez bi milyara hewşan adim hew çi ne. Ew pê çavê qasî qirşkî netê. Bes dîsa malê me ra namûsa me ra ye. Bes namûs ne wekî cê ne can şêrîn e canî me ra qiçkê me ra ê wanê şehîd ketine ew jî qiçkê me ra ne. Lê hewna pêşî gî dane. Renya çavê me ne, teqeta piyê me ne, taca serî me ne. Bes malê me re hewna xera dikin. Hew çetena ketê mal gî xera kirine. Bes me li vir malê xelkê çê kirine. Em malê xelkê xera nakin, me çê kirine. Gi heger em herin, gi hewna bi hezkirin ber me hatin, em jî bi hezkirin ber wê herin. Hewna bi hezkirin ber me nehatin, em jî ber wê narin. Bi wijdanî hatin ehla ser. Ne wijdanî be, em zanin em ê çi bikin. Û kesî we nekir. Cîranê me ê pîs hene malê me xera kirine. Ez ji wan re dibêm, ez ji wan re nêlim. Heger malê min bi destî kê xera bibe, heger ez nemirim, ez so dime ji we re, ji wan re nêlim. Ino cîranin hene malê me xera kirine. Ne wa kes nêketine gund. Ino gund we kir. Gund got hevna hanane, hevna hanane. Lê wan malê me xera kirin. Û îşala em vegerin mal, em vegerin mal, wekî dibê ez ê wekî zane ez ê bikim. Her kes anca aqilê xwe ez ê wê çaxê aqilê xwe bigirim. Heger ez çûm mal bi xêr, ez ê qurbanekê şerjê kim, ez ê wek giya teklifî mal kim û spasiyê we bikim. Xwedê emrik dirêj te de û rûkê tu vegeriya Efrîn û heger Xwedê wek dibê vê hêviyê we jî pêk bîne demekî nêzîk de hev kela dilî we jî dakeve û herin ser axa welatê xwe û carekî din jî di nav malê xwe de jiyana xwe temam bikin. Em ê li wir Werin dîsa bibin mêvanê malê we ne ji bo berxê bes ji bo em we li malê we Ehla û sehlen gotin ser serî min ser çavê min ez spasiyê we dikim û li vegera Efrînê be û Efrîn bo Efrîniya be û Xwedê cefê me li bûşê nede û serkeftina mezin be û ez bibim bi xêr hatin ser serî min ser çavê min hatin. Sax bî em te spas dikin. Ber dilê gelê Efrînê axa wê ji zêr bihatir e. Ji bona wê jî eger rojek ji jiyana wan mabe wê li Efrînê bi dawî bikin. Em jî bi vê awayî digihêjin dawiya vê serpêhatiya malekê heya serpêhatiyekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.